Hevserokê Kongreya Gel Remzî Kartal jî derbarê geşedanên pêvajoya Aşîtî û Civaka Demokratîk axivî. Remzî Kartal destnîşan kir ku astengkirina hevdîtina heyetê ya bi Rêber Apo re rê li ber provokasyonan vedike û got, Diyar e îtîrazên dewletê li ser pêşniyarên Rêber Apo hene. Heke li gel Rêber Apo mutabaqatek çênebe, ew qanûn dê bibe pirsgirêkeke mezin. 24ê Gulanê hevdîtina dawî de Rêber Apo gotibû, Me guftugo kiriye, ew qanûnên derketî yanî yanî amadekariya AKP'ê yê bînin pêşkêşî Rêber Apo bikin. Rêber Apo ji ser wiya yê nêrînê xwe bêje. Dewlet jî ser nêrînê Rêber Apo yê pêşniyarî xwe dawî pêşkêşî Rêber Apo bidin. Rêber Apo jî hevdîtinê de vekirî dibêje divê ez ê vana bi hevalê xwe re pareve bikim. Em nizanin ew nêrînên Rêber Apo pêşkêşî dewletê kir, bersiva dewletê çi ye? Êwa diyar e demekî dewlet bersiva Rêber Apo pêşniyarên Rêber Apo yani îtirazê wî heye. Ê di vê çerçeveyê de niha li gel Rêber Apo mutabaqat çê nebe. Yanî li ser qanûna derdikeve li gel Rêber Apo mutabaqatek baş çê nebe ê ew qanûn bi rastî jî yê bibe problemekî mezin yê rê bigire, rê venake. Ji ber vê yekê jî yanî çi dikare bibe gava ku îşte bi vî rengî lihevkirin nebe çi dibe pêvajo dirêj dibe ava 45 roj e diyalog tune pekî wextî diyalog çê nebe, pêvajo bi vî rengî dirêj dibe, bêguman dikare bibe zemînê provokasyona. Yanî bi çek şewitandin, yanî bersîveke gelekî dîrokî, heybet. Yanî ne ku çek danîn, çek şewitandin, gotin îdî em amade ne çek bişewitîn, çek kar neynin. Ê hemberî viya bersîva dewletê bi rastî jî sekin bersîv hêvî neda reya giştî. Serok Apo her tim got, got bendê nesekinin. Yanî eva çi ye? Li ji bo gelê me mesajek ku bira her kes benda dewletê nesekinî, benda hikûmeta AKP'ê nesekinî. Hikûmet dewlet tê gav bavêje, em ê ji gor wê bixebitin. Nexêr, em ê gav bavêjin. Em ê bixebitin, em ê pêvajoyê wisa hêza xwe ne aştî demokrasiyê mezin bikin, pergala dewletê mecbûrî gava vekirê bikin. Ji ber vê yekê jî.